Temaşevanên hêja welatê me taybetî jî herêma me Botanê hêla dengxweşiyê, hêla stranê me, hêla çanda me gelî gelekî dewlemend e. Mêvanê me vê carê ji malekî me hunermenda û bav kala heta niha karê wan huner e. Gelek hunermendên wê herêmê, herêma Cizîrê ji wê malê derketine, mala Elanê mêvanê me in. Em navê vê şevbêrka mala Elanê, em we temaşevana dil û can silav dikin, em hêvîdar in hûn ê dem û çaxekî xweş û baş tevî me derbas dikin. Em bi bernama xwe Beşîr ve dest pê bikin. Beşîr can hûn xêr hatin ser çawa. Xêr xwe dil te bê. Gelê memnûn in ji vê bernama henê. Zor spasiya te dikin û va mêvanê me yê hemî sekinî ser sera û ser çava û em jî zor spasiya heve dikin. Çend cara hûn tevî bernama me dibin? Xwedê texmîna min de eva çar, pênc, şeş neqle ez pênc neqle ez Vê bernameya satime, bernama te. Belê rehmet dê bavê te. Vêca mala me ji berê de em li Cizîra Bûta de mezin bîne. Em tê de Xwedê dane. Belê cihê bab û bapîrê me ye. Cizîrê de mezin bîne. Sinetê me jî berê te dî me ji xwe çi sinet jî dikir lê belê sê berî sinetê me li ser muzîkê bî. Belê. Ji niha hûn vê derê jî hemû. Belê li vê dê jî malbatî dîsa zarokê me hemî dîsa li ser muzîkê ev sinetê we ye. Belê. Ez bawer dikim ev stranê herêmê we. Şahînê hûn ê bikaribin me re ji bo me bêjin. Ha herek we malekî. Belê kerem kir. Weyla şahîna tu dînî tu nedînî Weyla tu ê min nedixwazî min nedirevînî Ma tu yê bî melekê mewtê xencerê ser serê min re tejînî. Hey bavo ma tu yê rihê min bisînî lêyêyêyêyêyêy Hey lo lo loy loy lo Hey lo lo Hey lo lo. Hey mala min Hey mala min Hey hawa Hey ha Hey ha. Ax ax ey mala bavê min şahînay. Qeysî Cano jî xêr hatin. Ser çawa. He. Hûn lawê. Kurê Beşîrin belê. Lawê Beşîrin? Belê. Erê. Hûn ji boyî dengbêja, boyî pêşerojê, boyî cîwanê me dixwazin çi bêjin? Ji boyî cîwanê me yanî heqeten ev bernama tu çêdikî û tiştê gelek xweş e û nû tiştê kûl ê. Heker ciwanê me pey va tiştê me yê kevn biçine heqeten tiştê gelek taze ye. Ser kultura xwe dimînin. Tiştê nû Hê qolaytir in weke. Pir hêsan in. Yani tu nehê orgekî da meriv datîne nexdî tu karî meriv zû muzîka çêke. Ew jî muzîkê miletê dinê jî da ew jî ketine nav nav gelê me. Ji girîng e meriv hezara va stran niha nav gel de veşartî hene. Nav gelê me de bav kala gotine. Berê ewlin girîng e em vana nas bikin. Rast. Ne wisa ne? Belê belê. Belê hûn jî xêr hatine. Xêra Xwedê li te be. Teyî niha lêdana muzîkê jî ferqê ye. Heyana van meqamana van hevkana yekî herêmekî din hinekî zehmetkî tê de bikişîne ne wextê lê de. Rast e. He. Hûn ê çi bêjin ji seba Şevbêrkê seva stranê me seva dengbêj a. Em zor zor spasiya te dikîn. Bernama te gelek xweş e. Zanî muzîkê klasîk in. Keyfa min ji muzîkê klasîk re tê. Nêzîk bike hevek min. Ev muzîkê cas û mas ew gîtar dikin nav muzîkê me de muzîkê me piçkê xira dibin. Ev muzîkê hene daha şirîntir e. Mey, saz, ot, keman daha xweştir e, daha rind e. Muzîkê me yanî em ricayê ji van muzîsyenan dikîn bila muzîkê me xira nekine. Gîtar û ev cas ne ne kultura me ye. Ne Yani ew tey tiştê yani stranê me gelî. Ê rast e. Stranê bav kala ê gelî girîng e forma wê ye gelî bimîne em bêjin. Ev muzîkê em lê dî daha şîrîntir e daha xweştir e. Daha tê ber guhê min rû rû pişkê pê melûl dibe. Ev muzîk daha rind e yanî. Yanî amûrê folklor meriv dikare bêje yê em bêjin resen yê Teyî ha ne mekanîk. Belê.